Rojekî nayim bîra te, şevekî ez nayim. Hunermend Kanîwar Bozan ji bajarê Kobanê ku niha bi malbatê xwe re li Bakurê Kurdistanê li parêzgeha Rihayê jiyana xwe didomîne. Me xwest ku pê re hevpeyvînekî çêbikin. Kanîwar Bozan ew jî wekî her kesî xewnek xwe hebû dixwest pêk bîne. Li gundê xwe re bû, zarokiya min li gundê min bû. Paşê em çûn bajarê Şamê. Li bajarê Şamê li wê derê dest bi karê xwe yê hunerî kir û em man li wê derê man heta ku ev ehdasê ku li welatê me çêbûn em vegeriyane Kobanî û karê min xwe tim dest pê dikir yanî neterikand. Ji ber ku em di warê tinebûnê de rabûn, di warê feqîrtî de rabûn, di warê îro ez karim bêjim erê yanî feqîrtî îbdaê çêdike yanî rast e lê em bêjin yanî nêzikî 50 60 stran heye li cem min û ez karim bêm nêzikî 400 500 stran jî heye hazir e ev ya şixul jê re lazim in gelek tişt jê re lazim in yanî hene stran gelek hene û alboma min albomekî tenê çêkir di 2008 de min çêkir 2009 de jî min bela kir. Sevra min maye De yar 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 de yar yar Bê te sevra min maye Heyfa çavê reş bele Çi bikim malê dunyayê Heyfa çavê Me xwest bizanin nirîna xwe ya li ser hunera kurdî bi berferehî çi ye? Îro guhî guhî însanê kurd pakbûn jê re lazim. Ji ber ku yek stranekê çêdike çend qurş pê re hene, pere pê re hene. Kanê wê stranê xwe ser ey qena kurdî derxê û dişeherê. De yê ku guhdar dikin mecbûr in guhdar bikin ji ber ku li ber televîzyonê rûniştîne ew ser înternet, Facebook bê, ey tişt bê, YouTube bê dibînin. Nema kurd zanê kîjan stran xweş e, kîjan nexweş e. Dibê ev filan kes hunermend şeherî navê xwe pir belav bûyî. Yanî di vê warî de gelek zilm li xortê me dibin. Yanî însan ne hene mubde in, însan ne hene xort ne hene gerest navê wan derkeve. Yanî gerest destê wan bigirin. Yanî mixabin qenewatê kurdî îro li pereyê xwe dinêrin. Ez gelek spas ji bo Berçav FM ku êland ev derfetê bi me dê ku em bi wan re derkevin. Em niha ji we re stranekê jî bêjin diyarî we bikin. Strana yê ku xelkê Efrînê pir jê hez dike ji ber ku a strana Nemir Elî Tişo. Ez hez dikim ji yekê. Ji Berçav FM re Bîtanya Îsa, Parêzgeha Riha. Ez hez dikim ji yekê çavê wê wek stêrkê. Ez hez dikim ji yekê çavê wê wek stêrkê. Min got rindê ez mirim gula Xwedê nekê. Min got rindê ez mirim gula.